Hûn dizanin pênc sal li ser rêkeftina Hewlêr û Bexdayê bo asayîkirina rewşa Şingalê derbas bûn heta nûke yek benda vê rêkeftinê nehatiye cêbecêkirin. Her çend delanên Iraqî zorbeya wan dibêjin ev rêkeftina expire bûye divê yeka nû bihête çêkirin. Lê di karnameya Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî de çi hat? Soz da ku rewşa Şingalê asayî biketin. Xelkê wan bi rûmet vegerneve ser mal û halên xwe. 11 sal derbas bûn hê jî Şingalî, Êzidî, xelkên madeya navçeya madeya 140 di nav kempan de ne. Di sarmê û germayê de hê jî li vê derê ne û nevegeriyane be ser cihên xwe yên reser. Hê jî Şingal di destê mîlîşan de ye. Boçî rewşa Şingalê nahête asayîkirin? Boçî Êzidî nahêne qerebûkirin? Boçî ev biryara herî dimahiya Wezareta Koç û Koçberên Iraqê de derheqî mayîndebûna Awareyên Iraqî bi giştî û bi taybetî Êzidiyan û yê Şingalê bi taybetî çi digehînîtin? Armanc ji vê peyamê çi ye? Ku hewa dît Mîrê Êzidiyan rêzdar Mîr Hazim Tehsîn Beg gotî em bi temamî vê biryarê red dikeyn û lazim e zemîne bihête sazkirin. Êzidî bi rûmet ve bihêne vegerandin bo ser warên xwe. Li ser vê pirsê ji xanime Xalîde Xelîl kesayetiya Êzidiyan û Endama pêştir ya Parlemanê Iraqê dipirsim, mêvana min e li stûdyoyê xanima Xalîde tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Diyar e civaka Êzidî bi giştî gelek aciz in ji helwîstên tîkrarên nedîrasetkiriyên Wezareta Koç û Koçberên Iraqê. Piştî 11 salan mayîndebûna wan di nav kempan de ev biryara dimahiyê hatiye dan çi zerar û ziyanê digehînî te Êzidiyan bi taybet? Spas Îman Xan. Serçavê. Neke her ev biryar e. Her pêştir ev e 11 sal e jî hîç bo Êzidiyan nehatiye kirine. Yanî heta noke em dibînîn ew gorne li cihê xwe ne, heta noke ew şehîd ne qerebo nekirîne, aîlêt wan qerebo nekirîne, heta noke birîndarêt wan, naciyatêt wan heta qanûn bi cih hat em dizanîn me çend li dewra çarê li perlemanî Me gelek kêşe hebûn li gel wan biraderêt perlemanî çunkî her taê xwe nekirine navê nehêlan ew yasaya jî derbas bitin yanî hemû fişareke geleke zor bû heta ew qanûne becî û piştî hingî şik çendê ma heta cîbecî bû bi gelek fişara heta hate cîbecî kirin her dîsan hindek kes mayne qerebo nekirîne. Ew jî biryarek hat ya cenabê serokwezîran ê herêmê. Dîsanekê harîkariya wan tête kirin ya wê xelkê kampa de. Vêce eve ne biryara êkê ye, eve ji biryara şik dîsanekê bo texyîra demografiya minteqê ye ke Şingal di bin destê hindek layan û hêzêt ne şer'î de ye, êt ne yasayî de ye. Hez dikin her ew minteqe bimîne di bin destê wan de. Lewe nahêlin xelk zivirte cî. Ew birêve ew ew îtîfaqiya Şingalê jî. Ew îtîfaqiya Şingalê Ke wextê hatiye di navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê de bo vegerandina wan awara bû ke rewşa wê yasayî ketiya Şingalê ke avedan bête kirin ke ew xelke bizivirte ciyê xwe ve belê hîç xalek ji ber wan hêzêt neyasayî li Bexda ku miseytir in ne dewleta miseytir e ser dewletê lewa çi xal ji wê bi cî nehatîne û Ew xelke şik her maye di nav kampa de ji îro ew biryara şik bi rastî şik biryareke yanî her dijî rênmayet mirovatiyê ye, her dijî qanûn dijî hiqûq însan e, her dijî her tiştekî ye ev çingu nabitin ev aware ye bibitin wî cî bimînetin û erdê wî û axa wî di bin destê hindek hêzêt neyasayî de bit. Baş e. Civaka Êzdî bi giştî gerek dilgiran in ji reftarên yek li dîf yekê yên nedestûrî û neyasa yên hikûmeta Iraqê. Hîviyek hebû ku hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî bişêtin, rêkeftina Şingalê cêbecê biket, Şingalê avedan ket, rewşa wê asayî biket, xelkî qerebû biket, yasa ji perlemanê Iraqê derketiye ji bo qerebûkirina kesûkarên qurbaniyan lê hîç ji vana nekir. Lê ya pirsyar ev e bo çî nekir, bo çî naket? Bexda piştî 2003 ke hemû kesî li Iraqê piştî gorîn çêbûyî tê de hemû kesî pêvî bû ku welatekî federalî bête dirustkirin ku her kesekî mafê xwe tê de hebit. Belê mixabin ku bi layanekî dî ve çû, her bi layanê taîfî ve çû, her bi layanekî dijyatî dîsanekê bes bi rengekî tir Pêştir em dibînîn îro her dîsanekê dikira Enfalê ye bîrînan. Em nabêjinê bîrînan çingî kesê Kurd ji bîr naket heta li bîra xwe bînitin. Ne kesê Êzidî jî ji bîr diketin wekû Kurdê Êzidî. Ev e her dê mînit ev birîne. Birîneke geleke kûr e. Her her Kurdek ye li Di Enfala Badînan de ne tenê Kurdên Musulman belku Êzidî jî Êzidî jî tê de hebûn, Xristiyan bûne qurbanî. Belku enfaleke hemû pêkhateyan bû û lûneteweyan bû bê cudahî. Bi dirêjahiya dîrokê dijminî yek reftar digel hemû pêkhateyan li Kurdistanê kiriye û heta roja evrûke jî bi heman rengî. Vêca her carê bi rengekî tê. Carê dê bi rengekî neteweyê, carekê dê bi rengekî ayînî êt û her car dê bi rengekî êt. Armanca wan jî ew e ku ev netewe ye, netewa kurd e. Ji ber hindê ev e yanî dirêja dirêjaya mêjoyê de wekû kurd em zerermend bûyne. Erê ev e ne bîrînan e bo çî? Çunkî edalet heta noke nehatiye cîbecîkirine li Iraqê. Het ev xelke nehatiye qerebokirine heta em bêjîn bîrînan e. Heta noke gelek ew cihê komkujiyê wan û ê wan em xelk yê tê de bûyî me nezanî ew ser yanî ew nav ne kî ne tê de û gelek nav jî kê heyn bê leşin û bê yanî me nedîtîne. Vê carê ev e kêşeyeke geleke û birîneke geleke kûr e û Iraqê dibînî weza Iraqê me got ne dewlete museytire ser dewletê bi layenekî taîfî ve çêt destêwerdaneke iqlîmiya tê de gelek û gelek alîşeyet Iraqê de heyn û gelek fişar jî têne kirin ji layê hikûmeta me ve ji layê perlementara ve ji layê wezîran ve ji layê her kesî ve. Î li wê derê kar diket li Bexda, belê cîbecî nabe çunkî ew li wê derê bi qewettir in û herdem wek me gotî piştevaniyeke ya iqlîmî û heyl gel wan lewa. Xanima Xalîda, mesela kempan cenabê hewa dizanîtin 11 sal e ku awareyên xar û naverasta Iraqê Kurdên navçeyên madeya 140 di nav da Şingalê li kempên Herêma Kurdistanê dimînin. Û bi taybetî van çend salên di mahiyê harîkariyên rêkxirawên navdewletî jî bû vana rawestiyan. Zêdetirî 70% ya dabînkirina xizmetguzariyan û pêdana harîkariyan dikevîte ser milê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Yanî ne Iraq hevkariyê diket, ne rêkxirawên navdewletî harîkariyê diken û barekê giran ketiye ser milê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Av û karebe, xizmetguzariyê tenduristî ye, îcara kempa ye, pê dabînkirina pêtiviyên xwarin û xorakî ye, qutabxane ye û pê de here. Ev û di vê qeyrana darayî ye ku hikûmeta Iraqê ne mûçeyê tinêrît ne bûdceyê tinêrîtin. Bo vê pêngavê hîn jî perlemanter bûn pêştin li perlemanê Iraqê. Bo çî Iraq xwe nakete berpirsiyar yan jî berpirsiyariyê nagirîte ber bo xelkê xwe ew ê li vê rê. Me got piştî 2003 bilayekî dî ve çû Iraq ke hiqûqê fidralî ke ev fidralî ye bête her wextê teamil gel Kurdistanê neyête kirin bi fidralî car werin meaşa bikene liste û car benga bigorin û car bikene ser Bexdayê û car yanî ev fişarne hemû têne kirin ji ber ku ev fidralî ye. Ew ke dijî fidraliyetê ne. Zor layanê li Bexda heyn dijî fidraliyetê bûn. Lewa me got hemû cara her car bi rengekî tête miletê Kurd. Car dê rizqê xelkê biritin, meaşê wan dê birit, car dê komkujiya êne me, car dê bi cînosaydê êt wekî êt serê Êzidiyan li Şingalê hatî, car ya girêzêre û ew ê înfîcarata teqîna we dê ênê. Her car bi rengekî dê êne vî miletê Kurd ke em dizanîn jî armanca wan çi ye. Ke şer li gel vê neteweyê, li gel vê hewiya Kurdî, li gel vî wicûdê Kurdî ev ê mesela û Bexda. Belê. Cenabê hat bêjîtin Iraq bi fîdraliyetê razî nîne, pê qebîl nîne. Iraq çi dixwazît? Armanca Iraqê ji van zext û fişaran, cêbecênekirina rêkeftinan, cêbecênekirina yasa û destûrê çi armanc e? Armanca wan her merkeziyet e. Ew eqliyeta merkeziyetê her maye li dev wan û heta ev halete jî bit, ev wez'e jî bit tu dibînî çi dibitin li Bexda rojane em dibînîn çawa miseytirin ew layane êt de'ma xwe heyl hindek welatê dî ku her hez dikin her merkezî bitin û her bin destê êk cî da bitin û êk mikewinî da bitin. Êzidî çi dixwazin di vê qonaxê de? Êzidî wek miletekî tu dibînî bi dirêjiya dêrokê ev 74 firman bi serî hatin. Êzidî wekû Kurdê resen, Êzidî birîndar in. Êzidiya birîna wan geleke kûr e û birîna wan wek her Kurdekî şik tu dibînî tiştek bo cî be cî nehatiye. Êzidî aware ne kempa de heta nûke ciyê wan û axa wan ya ku heker madda 140 bi cî hatiba ev ya Şingalê çêbû ji 2014 çê nedibû. Bes ew madde her texîr kir, texîr kir ke bo meremek hebû ew rêya bête asayîkirin heta Sûriye û heta wan welatê dî û Libnan û wan ciya. Lewe wextê ew şik bi cî nehatî, ew madde cîbecî nehat, wextê ew xelke hosa kefte di navbera her du layana de, mixabin jî lêre ke li Herêma Kurdistanê ya çî bi destî ve hatiye kirin bo kir. Cenabê Serokî rizgar kir Şingal. Belê piştî hingî te dît çi qewimî û ew layanê hêzê Heşdî Şebî û ew milîşyatan e û pkk û hemû kes di Şingalê de çû li wê derê ew ew xelke careke dî ziviriye ve kampa ve. Rewşa Şingalê rewşeke geleke neye aram bû û heta nokeşik neye aram e. Ew xelke boçî nazivirte ve ye çunkî ew cîhe ney azad e çunkî xelk ne dê çawa zivirte ve Ne hatiye temîrkirine ew cî ye. Xelk dê zivirit erê ji xîvetê çite xîvetekê. Ew cîhe nehatiye avedankirine. Ew cîhe ne xelk ney azad e. Û wextê cihekî tu ne azad bî yan tu mirteh ne nivî di nav cihê xwe de gelek û gelek bi zehmet e tu li cihê. Ew sindoqa avedankirina Şingalê û komkirina harîkariyan bo avedankirina Şingalê çi lê hat? Ne qirar bû ku Sûdanî Şingalê avedan ket? Belê Ala sindoqek belê sindoqeke sehil neynewe û Şingal heta noke çi jê ney diyar e. Ew parê hatiye komkirin çi lê hat? Welahî wekî hemû parê wextê li Iraqê bê ser û şûn e. Boçî Êzidî nahêne qerebûkirin wekî xelkê diyê xar û naverasta Iraqê yên ku ziyan dîtî di şerê DAIŞ'ê de bûne qurbanî? Meselen her yek ji wan 50 milyon nizanim çend daye. Boçî nadane Êzidiya? Tu zanî em wekû Kurd, min gote te em parlamentar bûyn li Bexda me gelek fişaret kirin û me û em gelek taxiftîn û me gelek digotin belê ew bo êt xwe diken bo êt me naken. Dizanin ke Êzidî Kurd e û her bi Kurdistan ve girêdaye û her hikûmeta me cida ye û dizanin em ji ber hindê ev e her wekû Kurd nayê te qerebû kirin. Gelek spas Weke eynê di Enfalê û yê di Helebçe û heta noke nehatîne qerebû kirin. Gelek spas xanima Xalîde Xelîl kesayetiya Êzidî û endama berê ya Parlemanê Iraqê.